Niha li gel me hazir e hunermendekî bi temenê xwe pirî biçûk e, hîn ciwanê deh saliya xwe de ye, bi navê Mihemed Heso. Ew wekî nih ciwanekî destpêka jiyana xwe de ye, destpêka temenê xwe de ye, hîn biçûk e jî gelekî bi temenê xwe. Niha li gel me hazir e ji bo ku em bêtir derbarê wî de nas bikin, gelo ji kengî dest bi stranbêjiyê yan bi dest bi huneriyê kiriye û kî piştgiriya wî kiriye. Destpêkê de beriya ku em hinkî li ser wî û Hezkirina wî ji stranbêjiyê jî nas bikin. Em bi hev re li stranekê jê re guhdarî bikin. Kerem ke Mihemed. Te ji me re çi jan stranê dest pê dibêje? Strana te pûr birdaye. Kerem. Te pûr birdaye û çavê reş kildaye. Te pûr birdaye Çavê reş kildaye Ser destê min lawik evînek buhaye Ser destê min lawik evînek buhaye Yara min wek çiyaye Dilê wê tim ava ye Yara min wek çiya ye Dilê wê tim ava ye Gorey cem min lawik zemane xerab e Gorey cem min lawik zemane xerab e. Spas. Wey dengê te her hevî Mihemed. Mihemed niha em nas bikin yanî niha tu deh salî ez bawerim. Niha em nas bikin ji kengê dê te dest bi stranbêjiyê kiriye û tu van stranên xweş û vî dengê xweş dibêje. Emrê min heyşt salî bû. Yanî beriya du sala te dest bi strana kiriye. Bele. Destpêkê de te li ku stra kî alîkariya te kir? Çand û huner. Destpêka gişî te li çand û huner stra? Ê beriya ku tu derbasî çand û huner bive û tu li wê dera han bi sirê destpêkê de em bêjin te li malê strayê, te li dibistanê strayê. Min li malê stra. Min li malê û ê çand û huner hatin dû min, ja hatin dû qîza cîrana me, qîza cîrana me got va dengê vî ya ji xweş î jî hatin dû min jî. Belê. Destpêkê de te çawa nas kir dengê te xweş e û te çawa dest bi stranbêjiyê kir? Apê min û her du xwehê min distran û min jî ji xwe li wan guhdarî kir û min ji xwe li îbatê min jî hebû min lê min lê nerî û ez ji bo wir rozel bûm. Yanî hûn malbateke ku stranbêj tê de hene, hunermend tê de hene. Yanî herî bêtir jî em nas bikin destpêka ku te xwest tu bistrê. Kî piştgiriya te kir, kê alîkariya te kir? Apê min û metka min xweha min. Belê. Her siya jî piştgiriya te kir. Gelo destpêkê de dema ku alîkariya te kirin, te zehmetî di vî alî han kişand? Na. Destpêka ku te dest bi strana kir, te bi çi rêbazî te distra, te ji xwe re tiştî wilo kin digotin yan te stran kamil ezber dikir, hefiz dikir û te digot? He, min miqte'ek hefiz dikir, dibû êvar miqte'a din ê hefiz dikir. Belê. Ji te re nedigotin dengê te xweş e, berdewam bike, em dixwazin tu jî bibi hunermendekî bi nav û deng? Belê, ji min re digotin. Û te çawa nas kir ino yan te kengî dest pê kir got tu bi erbanê bisirê? Tu li erbanê xwe tu bisirê? Kalkê min çû çû mekteb mekteba mekteb ez çûm wir ja yek zanîbû bi dirbekê ja wî mielimand. Belê. Yanî mekteba kalkê te hebû pirtûk pirtûkxaneya wî hebû tu çû gel wî hevalkî wî li wir bû. Belê. Destpêka got elman erbanê jî te jê re nedigot dixwazim fêrî tiştekî dinê bibim ji xeyrî erbanê. Na. Yanî niha tu dixwazî xwe ser çi aletan yan em bêjin mîna em bêjin tembûr be, gîtar be, keman be tu dixwazî ser çi fêr bibe? Gîtar. Belê. Niha tu ji me re çi stranekê bêjî stranekê din? Ez tena di malê dinê. Kerem ke. Ez tena di malê dinê Wes ber dil emrê minê Bi şev bi ro te ji bîr nakim Her saet li bîra minê Ez tena di malê dinê Esmerin dil emrê minê Bi şev bi ro te ji bîr nakim Her saet li bîra minê Rast e ez te pir bawer im Ser agir bê ez. jî li ser im. Min divê her dem li çav berim. Ber çavê te ji herim werim. Rast e îşte pir bawer im. Ser agir bê ez jî li ser im. Min divê her dem li çav berim. Ber çavê te ez herim werim. Keçê dilê me heliya. Weka berfa serê çiya. Dem hatî kê xwe seyranê. Ka îşê me ji me bê çiya. Spas. Belê. Dengê te her hebî Mihemed. Niha ev stranên ku tu wan ezber dike, tu wan hafiz dike, kê alîkariya te dike ku tu vî rêbazê han xweş wan hafiz bike û tu bistrê jî pê re? Yanî tu ji xwe re tenê hafiz dikî ya hinek alî te dikin? Apê min alî min dike û apê min û xwe min jî alî min dike. Her du xwe hê min jî alî min dikin. Belê. Dema ku tên tu ji wan dibê ez dixwazim vê strana han ezber bikim, hefiz bikim, ez vê strana han bêjim. Çawa alî te dikin? Stranê ji mir dişînin. Belê. Apê min ji mir dibê ji vê strana hefiz bik. Dibê em ê daxin. Îja ez hefiz dikim. Ez lê guhdar dikim. Heya dikeve mixê min. Îja ez hefiz dikim. Îja îja wî çaxê ez dibêjim. Tu derbî te û apê xwe yan xwişkê xwe we bi hev re strayî? E. Gelek cara belkî. Te e. Belê. Niha ji te nas bikim jî yanî destpêka ku te dest pê kir, te got te li malê stra paşê beriya du sala bû. Paşê tu çû çand û huner jî te stra. Gelo li wê dera han jî te çi rêbazî stran digotin? Tu hinek bûn yan tu tenê bû? Em komek bûn. Belê. Me birin Hesekê û me birin Qamişlo û em hatin û ja me dîsa çêkir, dîsa me elina me strana. Ja em ja me veya li me neçû Hesekê me li vir çêkir. Belê. Li wê dera han ji te re nedigotin dengê te xweş e, berdewam bike bi vî aliyê han. Belê. Niha tu li kî derê û kî derê distrê? Tu tenê li malê ji xwe re distrê yan carna tu li cem hevalê xwe li dibistana xwe wan tu distrê? Ez li malê distrêm û carna ez ez dirim dibistana xwe. Hise hisê me yê dersa xelas dibin. Hisê me yê talî musîqa ne ya wêne ye. Ya hisê me yê musîqa ez ji derdikevim ez distrêm. Belê. Dema ku tu li dibistana xwe distrê, mamosteyên te, hevalên te yê refê alîkariya te nakin, nabê dengê te xweş ji hinek stranê din jî bêje. Belê. Belê. Gelo Mihemed niha ez ji te bipirsim, her kes bêguman yekî ji xwe re wekê dike pêşeyekî, wek qudweyekê ji xwe re datîne. Dibêje ez dixwazim weke vî bibim wek vî hunermendê han, wekî vî stranbêjê han. Ê te tu dixwazî bibi wek kê? Ez? Belê. Kesek di bala te tune ye ku tu dixwazi wek wan bisirê tu wek wan jî hatî be. Ez dixwazim bibim. Yani kesekî em bêjin nîşankirî mihedet di bala te tune ye. Tu dixwazi tenê xwe pêş dibixe. Eh. Belê. Gelo Mihemed ez ji te bipirsim yanî dema ku tu strana dibêje destpêka ku te stra û heta niha jî dema tu strana dibêje çiqasî tu kêfxweş dibi? Ez gelekî kêfxweş dibim. Belê. Kêfa te heta kîjan astê ji stranbêj girtê? Yani gelekî kêfa te jêr tê yan tenê wilo tu ji xwe pê dema xwe diqedîne? Kêfa min gelekî jêr tê. Belê. Niha dema ku tu distrê te got malbata te wan jî gelekî jî alîkariya te dikin. Dema ku ew jî li te guhdarî dikin ji te re hinek strana jî te got ji te re dişînin tu li ser iPad yanî lê dimîne tu gelekî lê guhdar dike heta ku tu ezber dike tu hefiz dike. Ew jî yanî gelekî ez bawer im zehmetiya wê jî heye gelekî zehmet e jî heta ku tu strana ezber dike hefiz dike tu bi nefsa hestî dibêje bi nefsa mozîkê em bêjin tu wilo dixwaze bigihîne ser îqaa wê. Ew jî gelekî zehmet e di vî aliyê han de. Na bes ez car meqteekê hefiz dikim het ja dibe rojek min ez meqteek dê hefiz dikim. Belê. Yanî tu her derbê tu negişî ser hev ezber dike hefiz dike tu her derbê meqteek meqteek. Erê bes wexta ez gişî hefiz bikim gişî ser min sab ez biçûçik im jî belê. Belê. Rastî tu biçûk î jî lê dengê te pir xweş e. Dengê te ji gelek kesên ku niha bi tenê xwe mezin in jî û beriya deh salan jî distran û dengê te pirî xweş e jî. Gelo niha Mihemed tu ji me re straneke sisiya jî tu ji me re çi stranê bêje? Xewê nabînim hela. Di kerem ke. Xewê nabînim helal bi şev şiyarim Dirbûnê ez kuştim hela ez pê nikarim. Xewê nabînim helal bi şev şiyar im. Dirbûn ez kuştim hela ez pê nikarim. Wan çavê te ez kuştime dextor jî li Qamişlo tine. Hev dost û hevalê te me mal xerabê zile yarim. Wan çavê te ez kuştime dextor jî li Qamişlo tine. Hev dost û hevalê te me mal xerabê zile yarim. Avêj mirbînî hela mal ez netîme. Ez dînê dîta te me li ser dest birîve. Avêj mirbînî hela mal ez netîme. Ez dînê dîtla te me li ser dest birîve. Zar û ziman me bi zuha bû, mala me bi te re xerab bû. Berî bi me ji bî welatê, dil bê war û bê rêcî me. Haya me ji te tune bû, lê te hat bela xwe dibida. Haya me ji te tune bû, lê te hat bela xwe dibida. Ketim behra evînê, wê behrê dez mam wenda, wê behrê dez mam wenda. Heyva taliya şevê çû ava nexuya ye, stêrka li ezmana ka dozê min ka ye. Heyva taliya şevê çû ava nexuya ye, stêrka li ezmana ka dozê min ka ye. Spas. Wey gelekî spas Mihemed. Mihemed niha ez te bipirsim yanî tu hîn deh salî ye. Dema ku ev stranên zehmet in bi rastî ev stranên mîna xewê nabînim hela û gelek stranên din jî hene pirî zehmet in. Tu çawa vana ezber dike? Yani tu gelekî lê guhdar dike tu zehmetiyê dikişîne ser van stranên ku wilo zehmet. E e. Gelek stran hene em bêjin ku te dixwest wan bisirê lê te nikarîbû. Ne. Hinek stran dûdirêj in. Îja ez biqta biqta hafz dikim. Ez gişî hafz ez gişî çi nabe ez hafz bikim. Leno ez gişî hafz dikim ser min zehmet e. Belê. Ji xwe em gelekî jî spasiya te dikin Mihemed herî dawî jî ger tu bixwazî tiştekî bêje yan tu silavê xwe ji hinek kesan bişîne spasiya wan jî bike kerem bike. Ez dixwazim stranek din lê bêjim. Kerem bike. Gava ji.